Sibawa bi xêr guhdarên menî hêja û delal, guhdarên Hêvî FM. Kompaniya Hêvî FM ya taybeta piştgirtina Yekîtiya Kurda berdewama bi were bi roja xwenî siyemîn rûniştina pênca bi awayekî zindî. Mijara menî îro li ser rewşa Encûmena Niştimaniya Kurdî û biryarên gî îro ê bidin rûniştina xwe de. Derdorî têkîliyên xwe û tevdemê û partiyên ê ji encûmenê hatine derxistin. Belê guhdarên hêja sibawa bi xêr. Ji bo em vê mijarê guftûgo bikin bi me re niha birêz Ebdulbarî Xelef endamekî serbixwe ye di Encûmena Niştîmaniya Kurdî de. Birêz tu bi xêr hatî. Serçava xêra Xwedê be. Birêz em karin nas bikin bi îro hûn ê çi guftûgo bikin? Xwedê civîna min îro wê giring be ji ber ku rewşa heremê rewşek gelekî dijwar e. Ez behwer im wê tiştên gelekî giring tê di bên keftogokirin wê biryarên bê stendin ji bona rewşa herema me çêtir bibe. Gorî me bihîstî ser rewşa pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê wê ew jî guftugo bibe. Tiştekî wilo wê hebe? Ekîd wê ew guftugo bibe ji ber ew pêşmerge pêşmergeyê kurdî ne û wek gog di kongir de jî hat guftugokirin ino xîlaf tune yî ino ew pêşmergê kurdî ne. Bes tiştek heye ino wê çawa ew pêşmerge û kengî derbas bin vê derê. Ema ew pêşmerge pêşmergê ê Rojavayê Kurdistanê ne. Birêz atmosfera giştî, cew el am di meclisê de çawa ye di navbera kesê ku di encûmenê de bûn berê û kesê nû hatin û bi tevayî? Li gor rewşa ku em têr derbas dibin wed'ê encûmenê baş e. Yanî ez ter nabêjim in wed'ê encûmenê mimtaz e lê bes li gor dema dijwar ku Rojava tê derbas dibe û hecamatê li ser me ez dibînim rewş baş bû. Yanî li gor kongir wextê ku em hazir bûn bi rastî ti xîlafat tune bûn û çi nuqatê ku terh dibûn teqrîben em giş li ser muwafiq bûn. Belê mamoste. Di rûniştina îro di ya meclisê de hezabê min ê kurdî yê girûnên çi tişkî nû bi xwe re anîne gi nîqaş bikin tê de. Ew wê teqrîra siyasî a bê ku encûmen li ser bimeşê di dema pêş vê wê bê behskirin. Wed'ê herema Cezîrê, wed'ê Hesekê ez dibêjim wê bê pêş behskirin. Li ser yekitiya tevgera kurdî jî ekîd wê kiftigo çêbibe. Yanî ez bawer im wê îro rojekî giring be. Yanî lazim biryarên baş wê bên stendin li ser wed'ê Rojavayê Kurdistanê. Belê yani ana di meclis de kesin serbixwe ê dewra wana feal bi tê de leno gelek întîqadat hatin di mentiqê konferansata ê gi çê dibin li cem me. Wed'ê kesê serbixwe mumkin di dema çû de ne ne wek dihat xwestin lê em ê doz bikin û partiyên te Encemenê jî soz dane ino û vê neqlê ew dema bê wê dewra kesê serbixwe bêtir be ema di konferansê kesê serbixwe de ti tiştekî nerast çênebû ez kesekî serbixwe me û bijartinê ku hatin bijartinin rast bûn û ti îşkalî ser wan tune bû. Birêz Ebdulbarî bi rastî gelek mijarê herî giring û biryarê herî giring ji kongir hatine paşxistin ji bo rûniştina îro. Tevlî ku em zanin di kongir de gelek kes hene ew kesê he jî mendûbê xelkê ne, mendûbê milet in yanî. Ji bo çi ev biryarê giring di hingî de nehatine standin û hatine vê rûniştina îro? Xwedê di baweriya me de du tiştê sereke hebûn ku ew biryardana hatin tecîlkirin. Yek jê wetê emnî yanî xwestin wek kesê ku ser seroktiya kongir dikirin û teban bi îtîfaq bi me re jî in wetê emnî ne musaed e em dixwazin ku kongir zû here serî em naxwazin bitewil du roja û sê roja Ev belkî yek jê bû ku gelek ji biryara hatin tecîlkirin. A dîtir jî ji bo ku bêtir yanî tiştî gava ku tu rasen biryara bistîni belkî netîca xwe nî rast nede wextê ku bê kiftigokirin mezbût û merov baş li ser bisekine ez dibêjim wê netîca yê çêtir be. Li gorî ti amade bûyî di kongir de gelo weke hate gotin bi rastî geleka got ku di aliyekî siyasî hinek heymena wî hebû, hinekî wilo serdestî kesê dî bû. Tiştekî wilo hate xuyanî kirin. Na xêrê min nedît tiştek wilo. Belê mamoste, xort, cîlê xorta karin tişkî nû têxin meclisê dê nîqaş bibe. Yanî ez wek kesekî serbixwe ez dixwazim ez heqîqetekê ji we re bidim zanîn. Yanî ana em ke kesê serbixwe çi rêxistinê xorta bin, çi ê jina bin, çi ê saziyê civakê sevîl bin, em daîmen em bar gişî dixin stê tevgera siyasî. Baş e ma em jî ne cizek in ji vê tevgerê. Wextê ku em dost bikin, ku em dora xwe bistînin, Wê ew ê jî bidin me. Lê gava ku em doza dewra xwe nakin di vê kongir de, ew jî wek dixwazin dikin. Yanî ev ji me tê xwestin ku em doz bikin ku em jî biryara me tê de biryarek giring be. Ê îstîdada meclisê ji vî tiştî re hebe? Ne ez dibêjim divê em doz bikin. Me gava em doz nekin em nikarin bêjin ya wê hebe ya tune. Ku me doz kir wê çaxê em zanibin ya heye ya tune. Belê. Birêz Ebdilbarî, gelo ew programên siyasî ya ku hatî nivîsandin çi cidabûn navbera wê û ya kevin de heye? Xwedê yanî wek te dît bi rastî me belkî em bi xurtî li ser nesekinîn wê îro bêtir li ser vê sekinandin. Wek min dît nerînê ê bi teybet yanî ino kesê hazir bûn di kongir de hemû çik di tiştê me nî esasî hebûn. Ewelin hevgirtina tevgera siyasî kurdî ku em û kesê ku şirîk di vî di vê heremê gişî dijî em karibin bi hev re herema xwe biparêzin û em karekî ji vî miletê re bikin. Ev milî tê din û û tiştên din jî ino ka wê pêşverû çilo bi yanî yanî wê bê bê kevtogokirin kanî wê pêşveroja Sûriye bi am û herema Kurda wê çawa be. Hûn wek kesê serbixwe hûn lev rûniştin we tiştek bi hev re tensîq kiriye ji bo rûniştina îro? Wellahî na. Birêz Ebdilbarî em ê derbasî beşê duyemîn bin ya ku bêhtir nêzîkî kampanya Hêvî FM ya ji bo piştgiriya Yekîtiya Kurd. Gelo peymana Dihokê wê îro ê guftûgokirin? Xwedê ez nizanim. Gelo niyet li ba we heye ku lêvegera siyasî vegerê karê xwe? Ez wek kesekî serbixwe ez dixwazim ku merceya siyasî vegere karê xwe û karekî baş bike bes li ser esasekî Şirêketî li ser esasekî ku nerîna her kesê ku di vê merceiyê de bê stendin û bi çilo xidmeta miletê me bike û ehlê me bike em bi wê biryarê bistînin. Anak wek dibêjin mesen keraya tên şexsî wek ke şexskî serbixwe. Îtîfaqiya Dihokê ya gihat darxistin li Dihokê tev demê û enkesê li hev bi hev re rûniştin û biryar dane hev û gelek nuqatin muheded ser îtîfaq bûn lê gelek ji wanan pê nehat pêkirin. Çira eya te yek şexsek musteqil li ser vê çikê? Ez wek kesekî serbixwe, wek kurdekî netewî ez dibêjim miletê me pêş nakeve û mafê xwe em nagênê ku hevgirtina tevgera siyasî tune be, siwa îtîfaqiya Hewlêrê be wela a Dihokê be wela çi îtîfaqî be. Hetanî ku em bi ser kevin û em karibin mafê Miletê xwe biparêzin û a mentiqa xwe biparêzin divê ku tev dem û ane kesê bi hev re destê xwe bidin hev û milê xwe bidin hev û doza miletê doza miletê xwe bikin. Ku ev tiştaya neyê holê em bi ser nakevin. Birêz Ebdilbarî te wek kesekî serbixwe tiştek bi xwe re raştiyê de ji bo rûniştina îro? Xwedê me wek kesekî serbixwe min raştî sê xalê di nerîna min de giring. Yek, hevgirtina tevgera siyasî kurdî eva ya ji me A gelkî muhim e. A didwa em rewşa pêşveroja herema xwe em çawa biparêzin û a sisiya a ku a ku herî ecele ku ev halê kesê menî penaber bûne ji hisiça em çawa çarakê ji war bikin. Ev hersî xal di bala min de ne ku ez terh bikim li ser civîna îro. Belê guhdarên me nî hêja em giyan dawiya bernama xwe û dawiya kompaniya Hêvî FM ya taybeta piştgirtina Yekîtiya Kurd. Em spas dikin mamoste Ebdilbarî Xelef hezirbûna te bi me re û min pê zant hebkê mistecil e li întîhar meclîsê hezir bibe. Belê guhdarên hêja em ê careke dî bi şêweyekê dî kampanya xwe berdewam bikin. Em spasiya birêz Ebdilbarî dikin. Spas. Spas ji bo we jî û ji bona radya we jî û ez serkeftinê ji we re û ji radya we dixwazim û ez dixwazim dengê we dengekî serbixwe û serkeftî be. Spas.